Teyaro heye, binêrin. Li Rojavayê Kurdistanê lîstikvanekî komedî heye navê wî Teyaro ye. Ew û bavê Teyar her demê bi hev re bûn. Berhemên komedî gelekî ciwan pêşkêş dikirin. Pir hatine hezkirin. Bavê Teyar, rehma Xwedê lê be li ser Pira Tişrînê roja 19 meha yekan 2025an şehîd bû ji aliyê bombabarana Tirkiyê ve. Gotina min li ser piştgiriya tîma futbolê ya Zaxo ye. Teyaro jî bi eslûbê xwe, bi şêwazê xwe yê taybet piştgiriya Zaxo kir. Vîdeoyek belav kiriye. Ala Zaxo Sport bilind dike û dibêje, Zaxo Sport ji wî re ew şandine, diyarî wî kirine, gelekî jî pê kêfxweş e. Got, Kulûba Zaxo ji danzdeh lîstikvanan pêk tê. Ez ê jî tevlê bibim, ew ev dibê, ew dibêje, wê hejmara wan bibe 12 û nîv. Lê temaşe bikin. Xerabê, elbette kezê we mam we neşand. Amed Spor kenze ji bo şandin ka kezê we? Ala esas hûn ji bo bişînin û ji hor jî ka dîsa dibêjin. Ji bo Zaxo silav û rêz ji bo we. Ji Qamişlo Kavînê heta Zaxo, Zaxona Zaxoka rengîn. Em jî bo re ne û em û miletê Rojava û miletê Qamişlo em dengê xwe didin Zaxo. Yaw nahêlem razên yaw çi bela vî. Zaxo! Zaxo! Çi bela tê çi bela tê ê ê ê nahêlem razên yaxî bêlem razên yaxî. Kuro ala xwe tê razanê ala. Zaxo dima rexne kirin. Îro cilê xwe û alê xwe ji bo şandin. Wey babo wey babo walla serkeftin ji bo te ji bo Zaxo. Wey saxbî. Tu firqa ne Zaxo, ne Amed û ne Qamişlo û ne Rojava û ne Başûr û ne Rojhilat tu ferq tune yî. Kur bê xwestin em ê alîkariya wan bikin. Û ji bo wê jî çend lebê nadiya Zaxo ne? 12 ne. Ev ê gizli tu bê. Aha. Û ez bo 12 û nîv. Ez bûm endamek ji we û ji Amed Spor em dengê xwe din we. Û Zaxo em dengê xwe din we. Serkeftin bê. Li Zaxo temaşevanên hêjan niha lîstika her du tîmên Zaxo Qasim heye. Tîma Qasim jî tîmeke Iraqê ye. Lîstik di xula stêrkên Iraqê de bi rê ve diçe. Hûn dîmenên wê lîstikê ne ji stadyumê tên pêşkêşkirin. Ev dîmenê ku hûn dibînin. Ev dîmenên zindî ne. Alên tîma Zaxo jî rakirine van zarokên şirîn. Ev dîmenên zindî ne ji stadyuma Zaxo ya futbolê ji we re tên pêşkêşkirin. Hevkarê me Saman Welatjîrî ew jî li wir e. Pêşkêşkarê bultena sporê. Ew ê behsa lîstikê bike û bangeke wî jî ji bo Rojavayê Kurdistanê heye. Em ê piştre li axaftina wî yan jî li wê aslayfayê wî temaşe bikin. Silav dilbixin, êvara te baş, êvariya rojavayiyên xoşewîst baş, silav li we bin li her cihê me dibînin. Ez li yarîgeha Zaxo me. Lîstika navbera her du tîmên Zaxo û Qasim hevrikiyên Lîga Iraqê, Xula Stêrên Iraqê bi rê ve diçîtin. Lîstgeha Zaxo weke her car bi piştevanan ya xemlandiye. Temaşe bikin, dîmenên balkêş yên piştevanên yaneya Zaxo weke her car dihêne dîtin bo yariya evroke navbera Zaxo Qasim. Mezin, biçûk, xurt, zelam. Genc, pîr hemû li vê derê yek tiştî dibêjin, ew jî navê Zaxo ye. Vêca hûn zanin niha Zaxo hatiye berbijêrkirin da ku xelatekê gelekê mezin li ser astê dinyayê bibet. Xelatê baştirîn piştevan bo sala 2025 ê The Best ji aliyê FIFAyê ve yaneya Zaxo ya Kurdistanî hatiye berbijêrkirin. Ev cara yekemîn e yaneyek li ser astê Kurdistanê, Iraqê û Asyayê tê berbijêrkirin. Zaxoyî gelek ji tîma xwe hez dikin. Ev hezkirin bû sedema wê çendê ku berdewam navê Zaxo bihête gotin heta ku bigehîte dinyayê. Piştevan bi dilgermiyeke geleke zor hatine. Niha li hemû parçeyeke Kurdistanê, li Bakur, li Başûr, li Rojava, li Rojhelat, li diasporayê pêdiviya wan bi. Komkirina zortirîn denga heye da ku evî xelatî bi dest bînin. Bi rêya Rûdawê bi sedan alîgiran dengê xwe daye Yaneya Zaxo. Îro Sekreterê Yaneya Zaxo ji Rûdawê re got, Me bi rêya xwebexşên xwe 100,000 deng kom kirine lê hêjta pêtivî bi pêtiriya denga heye da ku evî xelatê henê bi dest bînin Zaxo biçe nava dîrokê de. Xelatê baştirîn piştevan li ser astê dinyayê wekê yekem yaneya Kurdistanê û Iraqê û Asyayê bi dest bînin ku çi carekî çi yaneyekî ev xelatê henê bi dest neaniye. Baştirîn piştevan bo sala 2025 ê vêca bi rêya te, bi rêya bultenameya Rojavayê Kurdistanê ez daxwaz ji hemû rojavayiyên ezîz dikim palpiştiyê bidene yaneya Zaxo, dengê xwe bidene yaneya Zaxo da ku vê xelatê henê bi dest bîne.